Tevgera Azadiya Kurdistanê di çarçoveya pêvajoya aştî û civaka demokratîk de îdî gavên berbiçav dabêjin. Hûn dizanin ku berî demekê tevgera Azadiya ragihand ku ew gerîlayên xwe ji Tirkiye û Bakurê Kurdistanê vedikişînin. Îro wekî gaveke din a pratîkî tevgera Azadiya ragihand ku wan gerîlayên xwe ji zapê vekişandin ku li wê derê eger û ihtimala şer heye. Yani provokasyon li wê derê çêbibin û di xetên agir de. Ji ber vê çendê dibêje ku wan gerîlayên xwe kişandine heremên guncav. Tevgera Azadiyê dibêje ku ew bawer dikin ku ev gavên han dê tevkariyê him li çareseriya pirsgirêka Kurd û him jî demokrasiya li Tirkiye bike. Di çarçoveya pêvajoya aştî û civaka demokratîk de gaveke din ya dîrokî hate avêtin. Rêveberiya Tevgera Azadiya Kurdistanê bi daxuyaniyeke nivîskî ragihand ku bi 16 mijdarê re hêzên gerîla yên li herêma Zapê ku xeteriya şer li ser wan hebû vekişiyan qadên cuda. Daxuyaniya 26 cotmehê ya Rêveberiya Tevgeraya derbarê vekişina hêzên gerîlaya ji Bakurê Kurdistanê û Tirkiye hate bibîrxistin û hate gotin. Di daxuyaniya xwe ya 26 cotmehê de ku bi civîneke çapemenî hate ragihandin û ji gerîlayê me yên li nava sînorên Tirkiye vekişiyan herêmên parastiniyên medyayê 25 jê bi xwe amade bûn, medyar kiribû ku li cihên xwedî xeteriya şer ên li ser sînor jî em ê tedbîran li hemberî şer bigirin. Ji wê demê û vir ve li ser bingeha karê ku aliyên pêwendar kirin, em li herêma Zapê gihîştin encameke girîng. Bi êvara 16 mijdarê re hêzên me yên li herêma Zapê ku xeteriya şer lê hebû, vekişiyan qadên cuda yên guncav. Bi rewşa heyî re li qada navborî xeteriya şer bi temamî ji holê hatiye rakirin. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin piştî vekişina hêzên gerîla yên li nava sînorên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê, ev sererastkirin û vekişina ji herêma Zapê ji bo serxistina pêvajoya aştî û civaka demokratîk a ku rêber Abdullah Öcalan dimeşîne, bûye tevkariyeke giring a pratîkî û dibêje ev gav biryardariya me ya ji bo pêvajoyê careke din nîşan dide. Em di wê baweriyê de ne ku ev gava me ya nû wê xizmetê ji çareseriya pirsgirêka Kurd û aştî û demokratîkbûna Tirkiye re bike.